Bismillahirrahmanirrahim. Cejna we pîroz be, her îdî hûn û em nêziktirî rizayê Rebbê xwe bibin. Eger ku tu pirs bikî siwabê rojîgirtinê roke tenê, cewab tê te ji Pêxember aleyhî selatû weselam. Dibêje kî ku roke tenê rojî bigire li gorî Xwedê, Xwedê Teala serçavê wî dûre arê cehenemê dixe heftê payîzî. El-Minawî tefsîrê vê hedîsê dibêje, Dibê yanî her ku rokê ku tu bigirî rojî 70 salî ji mehkûmiya te cehenemê kêm dike eger ku tu ketî. Yanî her kesekî gor gunê xwe dikeve cehenemê, yekî ku rokê rojî bigire 70 salî mehkûmiya wî kintir dibe. Wîne fikr û xeyalê xwe eger ku tu emrê xwe gişkî rojî bigirî û çiqas xêr û sewab dest te keve. Lakin tu dibêjî ma kî dikane emir gişkî rojî bigire? Dixwazî ema nikanî. Lê ku mizgînê bi te dim tu dikanî û qolayî tu dikanî. Binê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje kî ku mehê Remezanê rojî bigire û dûra şeş riyan ji mehê Şewalê bigire bihesibî emrê xwe gişkî rojî girtiye. Kane kesiyamid dehr. Di meha Remezanê rojî bigire û dûra şeş riyan rojî bigire ji mehê Şewalê yê li pê Remezanê mubaşereten. Siwabî ku Xwedê Teala dide te yanî siwabî ku tu emrê xwe gişkî rojî bigirî û ne bes wanî. Ew rojîgirtinê wan şeş riyana tê de pir fayde hene. Hinekan ji wan faydan bibêjin. Mehê Şebanê sunnete merî hinek riyan rojî bigire berî mehê Remezanê. Mehê Şewalê jî ji te dike merî şeş riyan tê de bigire. Bo bînê meselê nimê ferzan ku merî dike. Sunnet ne ne berî ferzê û pê ferzê. Ê ew sunnetana çi kêmayî û qusûrê ku însên çêkirî di nimiya xwe de temam dikin. Ê ji te rojî şewalê jî wa kêmayî ku însên kirî di mehê Remezanê de temam dikin. Yanî me re gune nekirine erê na. Yeke din jî ew rojîgirtinê wa şeş riyana mînê elametekê ku Xwedê Teala rojiya tê mehê Remezanê qebûl kir. Îbn Receb dibêje ku Xwedê Teala emelek qebûl kir, ji me re re qolayî dike merî îbadetekê yan emelekî salihî rind di pey wê îbadetê û wê emelî re bike. Vaya mane gotinê hinekan dibên sewabê hesenatan û xêran ku di pê wa hesenat û xêran merî dîsa hesenat û xêratan bike. Vaya elemetê qebûlkirinê vê xêr û hesenatan. Dîmeyî ku me re emelekî rind kir û dûra gune kir, va jî bînê elametekê ku ew emelê me ranî hanî hesen ew xêra Xwedê qebûl nekirî, red kiriye. Wanî Îbn Receb dibêje. Yeke din jî wextî ku merî mehê Remezanê rojî digire dûra îdî tê, ê di îdî de her kesekî dî mukafeê xwe distîne ji Rebbil Alemîn, Xwedê Teala gunan af dike yanî rojî qebûl dike. Îcar va guna af kirina û va qebûl kirina bi xwe ew jî şikrek pê gerek e. Îcar va şeşekana merî rojî digire yanî şikir ku ya Rebî te qebûl kir, te guna af kir. Lema Pêxember aleyhî selatû weselam a wî mesûma ti guna nekiriye, radibû bi şev qiyamê lêl dikir hetanî ku nigê xwe diwerimî, wexta ku jê re gotin got efela ekûnu ebden şekûra yanî gerek ez qûlekî Xwedê şekûr bim, pir şukrê Xwedê Teala bikim. Bi çi? Ji te bi qiyamê lêl, bi îbadetê. Ema ew kesî hane ku xêra Xwedê ku li wan kiriye ku Xwedê ji wan re qolay kir wana rojî girt û dûra ku mehê Remezanê xelas bû dest bi gunan kirin, ewana bînî însanekî ku goştî berxanî, tezeyî, şebabî, helal terikandin û rabûn çûn goştî xenzîrekî, fetisî, genî, mêş û kelmêş ser de kom bûne, rabû çû ji wî goştî xwar. Ê hanî xweşî helal terikand û çû goştî xenzîr xwar. Îşte însanî ku di pê mehê rojî de gunan bike, eynî wanî ye. Û ew însanî hanê ku di wexta rojiya xwe de di mehê Remezanê digotin ku niha mehê Remezanê xelas be, em ê dîsa vegerine gunê xwe, ew eslan Xwedê Teala ew rojiya wan ji wan qebûl nake eslan. Va gotina ulema ane yanî. Va gotinana gişkî di kitaban de yazî kirine yanî. Ulema yazî kiriye. Hinek însan hene îna nakin ku meha Remezanê xelas bû. Aciz dibin yanî melel bi wan re çêdibe, acizî bi wan re çêdibe, ewana rojî nagirin. Ema ew kesî hanê ku di pê mehê Remezanê rojî digire va şeşekana digire, dêmekî ew kesa ji rojî girtina mehê Remezanê ne aciz bû, ne girandî, bileks jî hez kiribû. Ew bînê kê ye? Bînê însanî hanî ku xetmê Quranê xelas dike û cuda dest bi xetmeke din dike. Her ku xetmê xelas dike dest bi xetmeke din dike. Îca birayê min, xwişka min, Îşte elameta qebûlkirinê wê taetê, wê îbadetê ku merî di pê taetê û îbadetê îbadetekê bike. Çi qasa xweş e ku di pê ku merî gunakî bike, merî xêrekê bike, îbadetekê bike. Û jê çêtir ku merî di pê ku xêr û îbadetekê bike, xêr û îbadeteke din bike. Li pê hev. Û çi qasa pîs e û çi qasa nerind e ku di pê ku merî îbadeteke bike, hêca merî rabe gunan bike. Gunakî tenê merî dike di pê ku merî tobe dike, pîstir e ji 70 guneyî merî dike berî ku merî tobe dike. Xwedê Teala me we sabit bike li ser îbadetê, li ser gulêkirina Rebbil Alemîn. Û va şûra ku me gotî gişkî di heqê gêncan de ye. Hema însanî hanî mezin bi emir, ê por spî, ê rî spî, çiqasa pîs e ji wan ku gunan bikin, çiqasa pîs e ji wan ku di pê mehê rojî gunan bikin û mesiyan bikin. Ew nêziktirî mirinê ne. Rast mirinê ti emrê xwe tune ne, lakin însanî hanî mezin bi emir bîlî ye nêzikî tirbê bîtirî însanî gênc. Ma mesela ki ew kesî hanê ku dixwazin şeşekan rojî bigirin. Yan însan ne rojiya xwe temam girtin, meha rojî temam girtin, ti muşkila wan tune ne ku şeş rê din rojî bigirin. Yan hinekane hinek royê mehê Remezanê tê de rojî negirtin. Yanî bê ezir yanî wanî gune dikirin, xafil bûn û dû re niha tobe kirin û dixwazin va şeşekana jî bigirin. Û yan hinekan na rojî negirtin bi uzrekî şer'î, yan nexweşî ye, yan sefer e, yan jinê di edetê de. Ulema gişkî muttefiq in li ser ku însanekî rojiya Remezanê gişkî girt û dû re şeş ro girtin ji mehê Şewalê wî dorreva hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam anî cî û ew ya saîmun dehre bînî ku Pêxember gotiye eleyhî selatû weselam. Hinekî din ji ulema dibêjin ew kesî hane ku qeza li wan hene ewana wê şeşekê xwe bigirine û wa qezayê li wan gerek bigirin hetanî berî rojî salê din ku were. Ewana dibêjin caîz nake merî bi niyetekê him şeşekan û him qeza bi hev re bigire rojî. Yanî kesî em bêjin şeş ro lê hene qeza. Rabê bibêje di mehê şewalê de ez kê şeş riya bigirim. Hem bira rojîgirtina mehê Remezanê be hem şeşekê şewalê be. Waya nabe. Çimkî Pêxember eleyhî selatû weselam dî kî ku rojiya Remezanê gişt girt simme simme yanî dûra şeş ro girtin. Ê vana herdî bi hev re digire bi niyetekê. Îşte va alimana gotin va tiştan nabe. Gerek şeşê xwe jî bigire û vay din jî bigire. Lakin ku nikane di mehê şewalê de giya bi hev re bigire, dikane şeşan bigire di şewalê de û vay din jî di wextekî din de bigire. Lakin hinek alimê din dibên caiz e ku merî şeşekê û qeza bi hev re bigire, yanî şeş riyan di mehê şewalê bigire bi niyetê qeza û bi niyetê şeşekê, şeşe tenê bigire. Eger ku şeş ro yanî lê qeza hene yanî. Lakin bê şubhet qewlê yekê ê hanî yanî sehîh e û muwafiqa hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam. Yanî gerek di mehê şewalê de ê ku dixwaze vê xêrî tehsîl bike, rojiya xwe qeza xelas ke û dû re şeş riyan ji mehê şewalê bigire. Wanî ew hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku dibêje men same Ramadan Thumma û kî ku rojiya Remezanê girt û dû re same sitten min şewal kane ke siyam dehr yanî bi hesbî ku emrê xwe gişkî rojî girtiye. Xwedê Teala ji me re qolay bike em we em vê rojî bigirin û çi tiştê rind heye em tê de gule Rebbê xwe bikin û careke din îdî bi îdî înşallah em nêzîktir e rizayê Rebbê xwe bibin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.